Bi vî dengê xweş û zelal nifşekî kurdî yê Rojavayê Kurdistanê bi taybet yê bajarê Qamişlo û Cizîrê, nifşê dayik û bavê me di ciwaniya xwe de dîlan û şahî bi miyûzîk û stranên hunermendê navdar Selah Resûl girêdan û keyf û şahiyê dilê wan dipêça û himbêz dikir. Tu caran xebat û hunera wî ji bîra wan naçe. Îro jî stranên wî nifş bi nifş hatine veguhestin û bihîstin, li şahiyan têne strandin da ku ew kultûrê zêrîn newê ji bîr kirin. Piştî xebata bêhtir ji 40 salî û xizmeta huner, muzîk, folklor û kultûr û ziman û doza kurdî li Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî û rêbaza kurdayetiyê rêbaza Barzaniyê nemir û piştî demeke dirêj ji rûbirûbûna nexweşiya penceşêrê, roja çarşemê 27 ê Cotmeha 2021ê hunermendê Rojavayê Kurdistanê yê navdar Selah Resûl wekû yek ji stûnên hunera Rojavayê Kurdistanê Li nexweşxaneyeke bajarê Essen yê Elmanyayê jiyana xwe ji dest da û koça dawî kir. Gelek xewn û hêviyên wî yên netewî pê re bar kirin. Selah Resûl bilorvanekî pir zîrek bû. Ji destpêka ciwaniya xwe ve dest bi muzîkjenê û stran û lêdana bisqê û awazan ta bigihêje nivîsandina helbest û stranan ji sala 1968 an kir û ta dawîn rojên jiyana xwe stranên gelerî, folklorî û netewî li ser simbolên Kurdistanî û Kurd û Kurdistanê û mafê gelê Kurd û şoreşên Kurdî û Barzaniyê nemir û Newroz û biratî û êş û azar û hêviyên Kurdan serbarê stranên evîniyê got û strand û bi sedên govend û dîlanan li dora wî dihatin gerandin û bû stranbêj û hunermendê herî navdar di şahiyan de di wê demê de. Tîma xwe ya şahiyan di sala 1970 de damezrand û yekemîn hunermend bû amorên rojavayî wekû org û cas û gîtarê di şahiyan de têkelî amorên rojhilatî kir wekû tembûr û bisq û bilûrê di salên heştiyê de bikar anîn. Wekû hunermendekî navdar li ser asta Qamişlo û Cizîrê bi taybet stranên Dîlana Şêxanî hate naskirin û ev corê stranan pêş xist û bû hezkerê xort û keçan û hezkiriyên wî pir bûn. Stran û şêweyê hunera wî ji alî gelek hunermendan ve hate şopandin û bandora xwe kir bo dibistaneke taybet mîna hunermend Merwan Sebrî û ji malbata wî Xedban Resûl û Resûl Resûl û Maestro Cemîl Resûl. Resûl ji ber stranên netewî gelek caran ji aliyê rejîma Sûrî ve rastî gef û astengiyan hatiye. Serbarê strana gelerî ji hunermendên pêşîn bû ku derketin ser tepê şanoyên cejnên Newrozan û dîwarê tirsê şikandin û bûn dengê gelê xwe û bi mêranî wekî nifşê di dema xwe de ji nifşê zêrîn wek hunermend Mehmûd Ezîz Şakir, Şevger Hovik, Nemir Mihemed Şêxo, Seîd Gabarî û Seîd Yûsif û Selah Osê û Hemze Yûsif û ji bilî wan jî ji hunermendên Qamişlo û Cizîr û tevaya Rojavayê Kurdistanê xebat kirin û jiyana xwe di ber milet û maf û doz û hunera kurdî terxan kirin. Ji stranên ku Resûl strandine yan jê nivîsandine û awazên wan çêkiriye û ji wan yên folklora kurdî bûn, Çoxê min o, Canê, Dara Mirada, Lo Bira, Ez Gulfiroş im, Eger Dunya Hemî Gul Bin, Keçikê. Ku heta niha nifş bi nifş wan distrîne serbarê gelek stranên netewî wek, Welatê min, Hêviya Kurdan Barzan e, Pêşmergeyê Kurd im, Adar, Bavê Luqman Hêja ye, Karwano, Çemo, Bihara destê min bigire û Kobanê. Û li ser dirêjahiya temenê xwe yê hunerî nêzî 50 kasêtî dagirtiye û bi sedê stranan tê de strandiye û nivîsgeha hunerî ya kurdî bi stran û hunera xwe dewlemend kir û pencemora wî ma taybet û girêdayî bi navê Selah Resûl bi tenê û tu caran nayê jibîrkirin. Selah Resûl ji dayikbûyê taxa Enteriyê ya Rojhilatê Qamişlo ye, ji malbateke hunerî ye. Sala 1952 an ji dayik bûye, zewicî bû heft zarokên wî hene. Ji salên notî ve ji sedsaliya borî penaberî Elmanyayê bû û huner û xebata xwe li wir berdewam kir. Beşdarî di gelek Newroz û helkeftên netewî û niştîmanî de dikir. Di salên dawiyê de ji jiyana xwe tevlî Komîta Hunerî a Desteya Birêvebir. a Navenda Barzanî a Rewşenbîrî li Hannoverê bûbû. Resûl Tadawîn rojên jiyana xwe girêdayî netew û xak û niştîman û mafê gelê xwe bû û hesreta dîtina Kurdistana azad bû. Hunermend û xebatkar û kurdperwer Selah Resûl piştî bêhtir ji 40 salî ji xebatê ji nav me bar kir, lê stran û deng û berhemên xebata wî dê her sax bimînin û nayên jibîrkirin.